Li çendîn gundan koçkirina welatiyan ji bo navenda bajarê Akrê dest pê kiriye, bûye diyardeyeka berbelav. Koça gundiyên Akrê gelek sedem hene, ji wana jî bêxwedaniya van gundan û nebûna avê û kêmiya karebê û xirabiya rêkên hatinûçûnê, bi taybetî li devera Sûrçiyan û gundên Dola Nehlê. Bînim gelek kes li gundê me yê bar kirîn ew e xizmetguzarî kêm in yanî wekî dibêjin hikûmet harîkariya me naket û wekî dî jî xizmetguzariya cadê û kehrebê û avê wek pêwîst nîne. Ava heye li gundê me bes hikûmetê çi proje û ewîdiyet baş bi me berhev nekirine. Beşeka din ya cotkaran sedemên hatina welatiyan ji bo senterê Akrê dizivrînin, ji bo erzaniya bihayê berhemên çandinê û kêmbûna karê ajaldariyê. Bi taybetî ew xêzanên beriya niha jiyara xwe li ser van herdu kertan bi rêve dibir. Ber meîşet heke ber meîşetê wa nayên te derê re bed bîne meîşet niye. Du çina bajêr re dibixwe dikanekê danin şolekê dibixwe meîşetê xwe ke neheve ye. Vê govê baştir e. Şol ya li bajêr re heye li tifil li vêre niye li gunda. Gunda zîraet e zîraetê çi naçît. Dê jîra Tirka heye de ya çe tiştê Îranê dê şimtê Îranê dê tiştê re tiştê me çi naçît. Ji layê aborî ve koça gundiyan ji bo navenda bajêran bi karesat dihête li qelemdan. Ji ber ku dibîte eger ku bi neçarî ve berhemên derekî zêde bibin. Û aborînasek jî ji bo Kursat News radigihînît, bi tenê hikûmet dikarî çareyekê li vê pirsê biket. Eve di barê aborî de karesateke waqi'î ye. Seraheten demê ku welatî li gundan ber koç dikin berev bajêr e û di heman dem de aborî welatî ji zerbeyeke geleka mezin vê dikevîtin. Çunkî demê welatî li gunda berev bajêr e koç diketin berhemê xwemalî nabînîtin. Demê berhemê xwemalî nema Dexl li qewmî ji namînîtin. Demê ku jiyara xelkî li gunda xweş bîtin, welatî hizira wê hindê naketin li gundî koç biket berev bajêre. Ji ber nebûna amarên dirust hêşta nahête zanîn li van salên dawiyê de çend malbatan li gundan malê xwe veguhastine Akrê. Lê berdewam Erdoxanî li senterê Akrê ji layê welatiyên gundên dewrûber ve dihêne kirîn û tê de niştecih dibin ku ev e jî li dawiyê dîbîte egerê çolbûna gundan eger hikûmet û wezaretên şolejê çareyekê bo nebînin. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Akrê.